Temaşevanên Rojava TV dem baş. Em hatin bernama xwe ya dîroka me. Îro dîsa dîroka Kurdistanê ji 1670 zayînê dibe 1016 koçî heta 1614 yanî wê qonaxeke hindik bê. Nêzîka pêşe sala bê. Sê nêzîka 7 sala bê. Heta 1614 zayînê dibe koçî 1024. Di qonaxên serek in, zengîn in. Lewra em ê wiha dika tenê bê şîrove bikin. Yek jê 1607 Mêrşîna Biradostî ya Mîrxanê Çengzêrîn û beriya wêna ya Canpolatî. Ya bin Canbilatî. Kurdî Canpolatî. Ya Canpolatî ji xeleka bû ji xwe me dawiye bi kurtayî çik me behsa wê kir. Lê îro jî dîsa em hemûyî nabêjin. Lêkolîna berfireh em ê hin xeleka hediya taybet ser mîreşîna Canbilatiya. Lê tenê îro bûyer û qonaxên serek ê di Kurdistanê derbas bûyî em wa hinekî divekin û şîrove dikin. Mîrxana Can Polatî Can Polat yanî rihê wa Pola ye ji mêrxasiya wan e. Bûyî navê navê kurekî wa bavikî wa wilo bû hate bi nav kirin. Ji xwe ewna nevêkî mendo bû. Can cana yê got ne bi zimanê Kurdî dinivîsî bê mentişa. Mendo bû xwe. Bi Eyûbiya ra ji Başûrê Kurdistanê dor 1100 hatin Rojavayê Kurdistanê. Îro babetê me ne kûrahî ew mîreşîna tenê hema Osmaniya wek bûyerê serek çi eyne serê mîreşînê Kurdî em bê behsa mîreşîna Can Bulat jî kin. Yê 1607 zayînê 1016 koçî. Milmilandin neqeba me xeleka bûrî me behs kir. Mîr Hisênê Canbilat û Sedr Azam yê zilhêz bi nav dikirin. Ew payeka bilind bû cem Osmaniya weke bêje serokê wezîra, reis wezera, Cigalazada. Û kengî piştî şikestina Osmaniya ser destê Sefawiya li Tebrîzê. Qas gopikê sukra Kurda de wê şikestinê. Û taybet Mîr Hisên Paşa Canbilat tawanbar kir got te arî min nekiriya di wê cengê de. Lewra bêja artêşek rêkire ser Mîreşînê ya paytexta wa Kelis yan jan bê Kelîs nêzîkî Cerablusê îro navê nêzîkî Cerablusê ya. Li bakurê Efrînê ya li devera Dîlokê Entabê Kurmancî Dîlok li wê herêma bakurê Kurdistanê Rohilatî Skenderonê ye. Serkeviya bêje nêzîkî Skenderonê ye. Hisên Paşa Canbilat kuşt. Wextê ku Hisên Paşa Canbilat kuşt, kurê wî Elî, bi rastî Elî, Elî Paşa Canbilat yê ku dîrokayî bişopînê, bixwînê, mêrxasî pê re heye, serkirdeyî pê re heye, pêşengiya şera pê re heye, gelek xurt e. Ev tişta nepejira, qebûl nekir. Xwest bi taybet heyfa bavê xwe li Osmaniya hilênê. Bertekeke mêrxasî pê re çêbû. Û çi jî kir? Yani giha radeyekê pê re hingî xort bû, mîreşîna wî hingî berfireh bû. Berfireh bû. Nîvê Sûrî heta bi keviya Libnanê desta de bû. Heta carna keviya Şamê heta bi Helebê di desta de bû. Serxwebûnek ragihand. Serxwebûn. Ev cara yekemîn em karin bêjin di nav mîrekê me şîn de bi vî rengê henê belî û xuya mîrekekî me serxwebûnê ragihênê. Û qutikkirinê ji dewleta Osmanî. Hêza wê jî hebû û wekî Tirkê azî pêr çêbû çima wilo li ba vî jî kirina. Û çi jî kir bingeha xwe ya hundirû jî xwer kir, xwert kir. Û heta têkiliya bi derdora xwe re jî pêk anî. Têkiliyê wî na bi Fexredîn Meaniyê duyemîn ê Libnanê re. Têkilî gelek xwe heta cara hevsengî bi hev dû re dikirin. Di hêza de, di leşkeriyê de, di têkiliyê siyasî de, di yê civakî de. Ji xwe dibê belgename dibê dê Fexredîn ew xwe maniye ne maniye maniye ew xwe jî dibê dibê ew jî Kurd e. Û ji xwe veja mala Canbulatî jî Kurd bûn. Û wekî Tirkê jî têkiliyê xwe bi kê re jî girêdan? Arşîdok Ferdinand ê Toskana ê Îtalya têkilî pê re vekirin. Têkiliyê siyasî û bi gelek hikûmetê dî re jî têkilî vekirin. Yanî bû mîna dewletekê. Û heta top jî cem xwe çêkirin. Yanî medafa. Heta pere jî cem xwe çêkirin. Û artêşeke xwe jî ava kir. Wê serhildana xwe re. Û çi kir? Piştî artêşa xwe ava kir. Devera Bakurê Sûrî heta bi devera Şamê paqij kir ji artêşa Osmanî. Cenga de û şera de. Berda wana. Gah heta Terablusî. Terablus Libnanê de. Heta bi sînorê Terablus wî çaxê sînorê Libnanê Sûrî nebûn. Gah heta sînorê Terablusê lê li wê dê rawesta ji ber mîreknameya dî wê derê hebûn. Her berda Osmaniya. Gundewarê Şamê tev rizgar kirin. Û çi jî kir û serxwebûn li wir jî ragihand. Û ji dêla ku em zanin ku tutalek, adedek, rêzikek hebû, mîreşînekî, serok eşîrekî, begekî, kesekî divê mizgefte de navê xelîfa gotibana. Ewî çi kir? Ewî navê Sultanê Osmanî ji mizgefta jî rakir. Îdi navê xwe di mizgefta de got. Yani weke bû serok. Dewletek ragihand. Yani dewletek ragihand li parçekî Kurdistanê navê Mîreşîna Canbilatiya. Mixabin maleke dî jî heye, eşîreke dî jî heye, Kurd heye, mîrekekî me Kurd heye. Bijnê Usvê Sêva Usvê Sêva ew jî li li Libnanê bû. Mîrekek bû di bin destê Osmaniya de bû. Osmaniya karîbû wî bikişîne alî xwe û artêşekê ava bike û ew ji dêla Osmaniya werê şerê Elî Başa Canbilat bike. Li ku dê artêşa wa lev ket? Nêzîkî Hemayê lev ket. Lê Elî Başa Canbilat ew artêşa Usvê Sêve şikand û vegeran dîsa ser xaka wî na. Cihê Kelis xeleka bûrê de jî me diyar kir dîsa mêne bîra hevdû di nexiş de me got bakurî Efrînê nêzîk İskenderona ye devera Dîlokê binê Entab û Mereş Bakurê Kurdistanê. Heta bi Şam, Heleb, heta ga sînorê Libnanê, Trablusê. Ev der hemû çi paqij kir Osmaniya. Û sivê sêve li cem Hemayê şerî kir wî û sivê sêve jî şikand. Lê niha li vir. Begras heye min nivîsandiye û Erselan Bel Belî heye. Begras û Erselan Belî û Oroç Oroç li vir hene. Ev çi ne? Ev cih Begras, Erselan Beg û Oroç cihê şerê artêşa her du artêş yê ku li hev ketine. Destpêkê Elî Paşa Canbilat artêşa xwe bire devera Bekrasê nêzîk İskenderûna can bijin derbend yan bijin tangav nawal nav çiya de. Lê Osmaniya artêşa xwe nerêkire wê derê. Dît wir de şikên û artêşa Osmaniya 23 cara liya Elî Paşa Canbilat bû. Gê mezin bû. Û mixabin artêşa Osmaniya 40,000 Kurd jî di nav de hebû. Ayîne ser Elî Paşa Canbilat. 40,000 Kurd tevlî artêşa Osmanî kir û hatin şerê Elî Paşa Canbilat. Artêşa Osmanî xwe anî Erselan Belî. Neçûne wê dê. Li ku artêş lev ketin deşta Oroc. Li devera nêzîkî Efrînê. Deşt nizan ha navêna Rûce dibê belkî roj bê yanî roj bê roj. Li wê dê li hev ketin. Ev der qonaxa dawî bû ya şer bû. Li va dera. Wî çaxî ew ê ku me digot Sadr Azam. Sadr yanî zayê ku pêş zilhêz Yani yê bi nirx. Ne vê neqlê ne ne cigala zada bû. Vê neqlê Qoyocî Mirad Paşa bû. Qoyocî Mirad bû. Me got Qoyocî Mirad şerê artêşa xwe nebire Begrasê bira Erselan Belî û me got li deşta Orcê kom kir û şer li wê derê çêbû, pêk hat. Mixabin di şer de nîvê artêşa Elî Paşa dor 20 hezar leşker bû. Nîvê artêşa îna pakrewan ketin di wê cengê de hatin kuştin. Yani qonaxa wî ya dawî bû. Kelis me got me cihê wê ji we re diyar kir. Lê wek bajar heta niha heye. Bajarê Kelsê. Heta îro bajarê Kelsê heye, dîrokiye jî û avaye jî. Yani wênenin ji bajarê Kelsê. Dîrokiye jî weke sengere kele keleha Kelsê. Qesra Canbulat. Ev e jî. Destê me got Bakurê Kurdistanê de ya, destê Tirka de ya. Û me got Heleb jî ketibû destê Elî Paşa Canbulat de, mala Canbulat ya de ya. Ev eywana waya, eywan, binê lîwa, lîwan Canbulat. Yani eywana Canbulat, eywan. Heta niha cema Kurda hola ku firih bê, navder bê, salon bê, firih bê, em jê bin eywan. Wa jî hingê jê re digot eywan, ev wênekek ji wênaya li Helebê ya. Piştî ku Elî Paşa Camlat nikarîbû di şer de bê serî û nîvê artêşa wî nehate pakrewan kir kuştin, xwe li Helebê girt. Hate Helebê. Henek kete neqeba wî na û neqeba Sultanê. Osmanî de lêborînek dalî de ragihand lê nehişt vegerê mîreşîna xwe. Nehişt vegerê kelisê. Anî cem xwe. Yani li xwe girt. Wek em bêjin Elî Paşa xwe xwe lê girt. Wilo jî ev jî diyardeka yek karê carna gotûbêjkê. Piştî wî qaşerî de wê qamilmilanê û kînê de jî Sultanê Osmanî nekuşt, darbe nekir Elî Paşa. Anî rêkirina kûdê kirina Rêveberê Beglerbeg Beglerbeg yê devera Temşwarê Temşwarê. Lê ew Mirad Paşa kîna wî ne jê xilas nebû. Dema ku li Belgradê Elî Paşa Canblat çû ser karê xwe Çû koçka xwe Mirad Paşayê Qoyocî, Qoyocî hinek bi dizî rêkirine ser û bi reşkujîkekê Mirad Paşa, Elî Paşa Canbilad kuştin. 1610 li Belgradê, li kelha Belgradê. Ev hinek agahî bi kurtahî li ser Tenê hema mêrxasiya Elî Paşa Cehanblat. Xelek nawerin Xwedê heskî em ê bi kûrahî xelek taybet ser Cehanblatiya peya bikin. Qonaxeke me ya dî ya mîrekê me yê Kurd yê ku bi berxwedanê hatine naskirin me geleka ji me bihîştiye jî heta ne dîroknasa jî. Carna dê jêr dibin Mîrxanê Çengzêrîn, carna dibê Mîrxanê Lapzêrîn, carna dibê Mîrxanê Destzêrîn yekî gelekî navdar e. Mîrxan ev xwe navê îna Emer e. Emer e. Dibê Kevnetora me jî behs dike, çîrokê me jî romanê me jî behs dikin bi rengkî çîrokî jî û bi rengkî belge û dîrokî jî behs dikin. Pirtûk taybet ser hene û Muhammed Emîn Zekî jî behs dike pirtûka xwe de û veca kalê me û çîrokbêjê me jî bi çîrokatî jî behs dikin. Cana her du naveroka hata jev cida dibe hûn xweza mesela çîroka hinekî xweşiyê têxine tê de. Heta cana mesela efsanê istora jî dikeve tê de. Lê ev xwe belge dîrokî Îskender Menşî bi dîtina xwe Mîrxan jî dîtiye û berxwedana wî jî û Kelha Dimdim jî dîtiye. Ji xwe bi her du nava tê naskirin. Kelha Dimdim û Mîrxanê Çengzêrîn her du nava tê naskirin. Her du nav jî cihê xwe dagirin. Kelha Dimdim jî û Mîrxanê Çengzêrîn jî. Ew bi xwe ji Kurdên me Mokiriyaniya Eşîra Biradostî destpêk li Bakurê Kurdistanê bû, bi hê bi zarokatiya xwe milmilandin li qebayî malbatna de çêbû li Bakurê Kurdistanê koçber bûn çûne Rojhilatê Kurdistanê li serê girekî bavîna konê xwe danî li çolê ma wek çîrokê. Wextê li çolê ma Emer hê dusî jê nebû. Emer mezin dibe Carna jî Ebasê Sefewî, Şeh Ebas derdikeve Seyrankê. Derdikeve Seyrankê dostê xwe li konî carekê digire, çîrokê me ez bi kurtayî çîrokê bêjim, xwe li konî digire, qedrî digire, Emer qedrî digire, qelûna xwe pê têxe, Emer raje gurîk agir, pelazotek agir deyne ser qelûnayê pê dixe bi destê xwe. Kêfa Abbas gelek mêrê hene ya îro cegrî çawa dişîne şewitiya. Kevê dilê î da. Î de gotê sêran ketê li cem paya dibê. Hevaltî dayê da. Piştî hevaltî dayê da dîsa careke dibê li çolê şivan ji wara şîr anî şîrê xwe vexwarin em zanin ku mesela şîr yekî wilo dixewixênê. Sîrotinîn tê de ye weke benciye. Yekî dirazênê. Dibê Ebasê Sefewî dixew veçû. Dibê zerika wî li wê derê bû û bilûra şivan jî qijwara li bilûrê xistibû ser zerikê bû dibê kêzikek di bilûrê re derbas bû û hat kete bêhvla Ebasê Sefewî de dibê veciniqî rabû ser xwe çi ye jê re nabêjî ew dimêne dila de. Kêfa wîna bi demê re ji Emer re tê bêjê Emer were bibe kevna bi qesra min de mala min de bibe sayîsê pezê min sayîsê hespê min hespê kêlê kurdî dibe sayîs ez bi kurtayî çîrokê rêz werma dîrokê dibe sayîs demekê dist kevina govada hespa didizin Hesp diçin wan dadibin. Ebasî Sefayî xwe diqeherên dibêj xwe ve Amer mêrxas e çawa spî hate dizîn. Wezîrê Ebasî Sefayî û ew hikemranên herêmê weke Azerbaycanê Bîrbodaq wana û mu'temedê dewlê yê serokwezîr dibînin ku Ebasê Sefî gelek hec emer dike bêj xwe ve te digo mêra ka mêra niya hîna hespî hatine te zîn nikariye tiştekî bike bil emer digere emer dibîne emer dibêje wela hesp wê digo vadena xwe ve hesp te dizîn bê wela min navê emer şûrê xwe dayê pey diza û hesp ji wastandina ayîne kiriye govada. Lê di wê şerî de dibê destê Emer ev sedemekî çima destî bû çengzêrîn. Destê Emer di axifê birîndar bû, di axifê kul dibê nexweşî pêr çê dibê destî jê dikin. Destî jê dikin Abayîz dibêje eşqa gîdlî digire yek car destekî zêr jê re çê dikê. Destekî zêr jê re çê dikê. Navî dibê lap zêrîn, dest zêrîn, çek zêrîn, mîrxanê çek zêrîn. Piştre mîrxan dibêje wela Bê Ebasê bes xwedê ez ê çim li çolê na milatê xwe eşîra xwe de jiyan kim ana mat qesra de jiyan dikim. Rê dudiyê de diçê ser kelha dimdimiya kevneşopiya berê li wê derê konê xwe dideynê û eşîra xwe li wê derê kom dikî. Lê dîrok dibêje weka Nemir Mihemed Emîn Zekî dibê ne Osmaniya Qedrê Emer Emer negirt, mîrxaneyek dest negirt. Yek jî çekzêrî qedrî negirt û çavreşî avê neda. Emer ji wavaqata hat. Wextê ku Ebasê Sefî li Azerbaycanê bû, dibêje çû cem Ebasê Sefî ku ez ê xwe tevlî dewleta Sefewî kim. Xwe xwe nav dewleta Sefewî ez ê xwe ji bin rêveberiya dewleta Osmanî derêxim. Xwe kire bin xizmeta dewleta Sefewî de. Wek mîrekekî. Hê nebû bû mîr. Bi Ebasî Sefî kêfayê jê re hat. Navê mîr jî dayê de kire mîr jî û wekî kir serokê eşîra bira dosta jî û mixabin dîsa elê hem dê mixabin xutê em têne mesela şerê kurdî kurdî em dê mixabin. Dîsa dibê dibê Ebasê Sefewî şerê Emer Axayê Sorî kir. Mîre Şîran Soran kir. Dibê Mîrxanê Çengzêrîn hingî navî nebû Çengzêrîn. Artêşa Emerê Soranî şikand ê Kurd lê destî di bere jê bû di şer de. Piştî vegera dibê Ebasê Sefewî destî kire zêrîn weke xelatekê. Destî zêr jê re çêkir. Dema got Mîrxane çek zêrîn xortekî jê hatiye. Kubarî va kesayetê mê berê re heye. Wilo bêhvil şewat bi ware heye. Jê hatîne deverê xwe diparêzin, herêmê xwe diparêzin, pêş dikevin. Ev taybetmendîka gelê Kurd e. Pêş dikevin dibê weke dîsan beygeha me gotî Mîr Bodaq Pîr Bodaq ê Azerbaycanê bêvilayî jê şewitî. Çima Ebasê Sefeyî qedrê Mîrxanê Çengizînî dike ser hesabê waya û wekî Tirkê serdana wî dike û bawerayî bêhtir pê tê. Bêhla wa şewitî. Û wezîrê wî yê mezin jî Wezîr Azim Mutemed ew jî bi vî rengê henê. Çi kirin? Ne gelacî kirin neqeba wî û Mîrxanê Çengzêrîn de. Çawa Mîrxanê Çengzêrîn? Destûr ji Ebasê Sefewî xwestibû ku kelhekê ava bike. Ku kelhekê ava bike. Û destûr dabûyê de jî. Lê wextê wayê dê gelek cem kir gotine ku wela mîrxanê çengzêrîn wextê kelhê ava ke hesabê xwe paşerojê dike ku şerekî bi te re bike. Rabû Ebasê Sefewî gote mîrxanê çengzêrîn got kelhê rawestêna. Kelhê nû dikir xwe xwe şûnwarekî kevn bû kelha dimdim kelheka nû ser ava dikir. Nêzîka pê şeş sengera bû çar pênc senger bûn. Ehsin, Husûn, Husûn. Senger yanî Husn, kelha yanî qela. Got rawestêne. Mîrxan narawestêne. Niha cihê kelhê li ku de ya? Me got kelha dimdim. Û Rojhilatê Kurdistanê. Bir Rojhilatê Kurdistanê ya. Bajarê cana Kurdê me devkî dibê Wermê û nivîskî dibê Ormiya. Ormiya bajarekî me dîrokî ya. Sera belkî dor çend kîlometrek 15 20 kîlometre li wê navê girê kelha dimdima weke çiyakekî ya û kelha dimdimin li ser wî çiya ye kevê Rojhilatê Kurdistanê de. Me got Pîrbodaq û Mu'temed Dewlê Mehmûd Bêg Begdelî wî çaxî ew yê herî mezin bû mîna serokwezîra bû li cem Ebasê Sefewî. Me got gelacî kirin dijî Mîrxanê Cengzêrîn mezinê biradostiya. Û Ebas Sefewî gotê kelhê ava neka ewîna kela xwe berdewam kir. Em nakûkîkek sedemek sedemê dî me got mîrxanê çizîn jîre û jêhatiya pêş dikevê bêhla wayî dî ji şewitî. Yani eşîrek, netewek, civakek dibe xwedî hêz. Desthilatdar vê qebûl nakin. Wî çaxî digotin ewa Celalî serokatiya Celal şerê Osmaniya kirin. 20 hezara bazda ji nav Osmaniya hatin xwe li welatê Kurdistanê Îranê bûne penaber û koçber. Ebasê Sefewî gote Mîrxaneyê Çengzêrîn got heşt hezara ji ve ez ê di nav eşîra te de bi cih kim. Di nav we de bin. Mîrxan şehrezaya û zanaya heşt hezarê biyanî di nav eşîra min de bin. Wê bela çêbê, wê talanî çêbê, bê cih in, bê war in. Nêk û do newî çeqî 8000 kencê milet hindik bûn. Gelek li gor li gor cihekî li gor eşîrekî. Got Xwedê û xuya bû eşîrayî qîma xwe neanî. Bira dostiya qîma xwe neanî devera Mokriyanê. Qîma xwe neanîn got ez qebûl nakim tu bixê nav min de. Rabû Ebasê Sefî Lîwa artêş amade kir bi serokatiya Hesen Axa û Celalî pêra û leşkerê Qezilpaş, Qezilbaş yê Kumeya Sor ew jî pêra rêkirin ser û Celalî jî pêra rêkirin devera Biradostî. Şo devera Biradost firaha û eşîra Biradost gelek mezin e temaşevanên hêja dikê heta başûrê Kurdistanê ne Rojhilatê Kurdistanê tenê ye. Rojhilatê Kurdistanê heta başûrê Kurdistanê ye. Rêkirina devera Dimdimê, kelha Dimdimê ya Mîrxan. Rabû Mîrxanê Çengizîn artêşek ava kir û kete pêşiya wî karwanî wî artêşa ku Ebasî Sefewî bi serokatiya Hesen Xan Hesen Axa ve rêkirî û şer kir û Hesen Axa şikand û vegerand û nehişt ku Celalî werina devera wî ne. Li vir kambaxtir dibe di neqeba Mîrxanê Çengzêrî de û di neqeba Ebasê Sefewî de. Me got Qezilbaş û Celalî û Hesen Axa hatibûn. Mîrxanê Cegdezîn pêşava sekinî ew şikandin û vegerandin bi wava bi Celaliya va. Rabû Ebasê Sefî çi kir? Artêşeke herî mezin vê carê bi serokatiya dîsa Hesen Axa rê kir. Artêşa Hesen Axa û artêşa Bîrbodaqê Azerbaycanî û ya Mehmûd Beg Delî Beg û bi Qezilpaşa ve Qezilbaş belkî Qezilbaş ser sor yanî ku me ya sor bûn hatin û artêşeke herî mezin Çend cara li artêşa Mîrxanê Cengzêrîn hatine şer. Û wî şerî kê tomar dike taybet me got İskender Menşî xwe ne Kurd e jî ha lê rastî carna em dîroknas na dîroknivîs na em wijdan em dibînin navê pirtûkayê Tarîx Alem Arayê Ebbasî Farsî nivîsandî ka Tirkiye nemazanim Tarîx Alem Arayê Ebbasî Ebbas Arayê Ebbas tê de yanî em karin bêjin wijdan bûyera dinivîsînî. Ew artêş hat Artêşa dewletekê împaratorîka Sefewî me dixeleka bûrî de me da xuya kirin bêheqa deverê Kurdistanê weqa mîrek û mîreşîn bin desteyê nadena û ev Sefewî gihana heta kûdê yanî împaratorîkeka û ew qa artêş û cûre bi cûre hatin ser artêşa mîreşîneka piçûçik ya bi serokatiya Mîrxanê Çekzêrîn şer ji dervî kelhê ve çêbû berxwedan çêbû nama karîbûn rawestin di rûyê wê artêşê de şervana serokatiya Mîrxanê Çekzêrîn xwe vekişandin xwe kirine kelhê de. Wextê ku kel hate dorpêçkirin î de berxwedana bi rûmet hate tomarkirin. Yani dorpêçkirîna û bi heyva mana dorpêçkirî. Çar heyva jî belkî mana dorpêçkirî. Û di wê dorpêçkirinê de berxwedan. Gelo ew dorpêçkirin av, xwarin, jiyan, sewal hemû dikeve astengiya û zehmetiya de. Me got kelh ku de ya ev dîmenin ji dîmenê kelhê ne. Kelha dem dem ev jê maya. Şûnwarekî wê ya. Ev wêne ev wêne ev nîgar ev resim wilo sawîrê de ava kirina yê gulbiharê ya. Gulbihar hevjîna Mîrxanê Cengzêrîn e. Ew jî bi em bêjin mêrxasî jin xasî bi jin xasiya xwe navdar bû. Ew ê jî berxwedan kir di kelhê de. Ew ê jî qumbire û denemêt û çek ji şervanan re pêşkêş dikirin. Û ew ê ew ê jinê kelhê hemû kirine bin kar de xebatê de. Ew jî ji ser kelhê re bi agir û bi tişta tavêta artêşa Sefewiya. Ev Gulbahar. Ev kuneka kuneka sengerê de ya. Xuya ye ku ev kun di şer de çêbû, hingî bi topa tavêtinê de kunek çêbû. Ev dîsa ev jî wênekekî Mîrxanê çengzêrîn ev çengê zêrîn e. Ev jî di belgene du wêne ne ji kelha dimdim. Şervan di hundirê kelhê de ne û dorawa artêşa û tavêjne wan e. Êvara bi şev şervan bi dizî derdikevin êrîşî konê artêşa Sefewiya dikin. Çenda ji wa dikujin divegerin tên. Yanî telefateke ayne serê wa wê mêrxasiya xwe. Me got mesela avê, mesela xwarinê zehmet e. Sewêla, çûn û hatina. Ava wa jî cokek ji kehaniyê ji derve dihat, dihate kelhê û em karin bêjin di qazanê wa yanî sîtêlê wa ya avê hebûn. Dagirtin av carê jê dibe xwarin û ji wê kehaniyê di bin erdkî re av cokê dihat di berdana ji cuya dihat di berdana wa qazana de. Mixabin Bêjnekî Mehmûd Mêrganî. Mehmûd Mêrganî xuyaya xuyaya ewê jî beriya go go Mîrxan Gulbiharê bênê min ji wera wênê Gulbiharê dîsa daba xuya kirin lê we nas kiriya. Xuya dike Mehmûd Mêrganî dixwest go Gulbiharê bênê lê Gulbiharê qey ew nedixwest Mîrxanê Çekzeyîn dixwest û bû hevjîna wî na kaw 40 salek bû. Ewî Mehmûd Mêrganiyê Kurd dilê xwe de veşart ev kîna henê dijî Mîrxan û dixwest rojekê ku derbekê li wa bixê diqene ev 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 jiyana wa bi ser nekevê. Bi dizî xwe gihande artêşa Sefewiya û gote we ku kehnîkek heye av jê tê kelhê û di binê erdê re û filan kehniya û çû şanî wa kir. Eva çi kir? Ew ava wê kehniyê lewitandin. Ew ava got heta sîtê de û milaziyê de xwar. Û bi çi lewitandin? Hinek bê genî kirin, hinek bê ne paz gurandin û xûnayê berdan navê avê de. Û av hat kete sîtêla ya kehniyê de. Ya ava ji kehniyê de hate ser. Ew av lewitî nema karî me bixwin. Me sîtêlek yanî qazanek xizanek yanî ma yek. Ew jî avayê tê de ma genî bû. Ketine zehmetiye de û di wê dorpêçkirina ku bi heyba berdewam kiriye. Dibê Xwedê hez kir ku payiz bû Em zanin payîz carna em ji kurmancî dibêjin payîz xêr. Yani barana barana payîzê serê serê zistanî tê. Xwedê hez kir ku barana kat 20 roja baran û baran. Û her du qazanê xwe tijî av kirin. Yani mesela avê çareser dibû. Şeş heyva têra dikir ku ew qazan tijî av bûbana. Berxwedana xwe berdewam kirin. Lê me got hêz zehmet e. Hêz mezin e. Sengerê Qara Hesen ew serkêşekî mêrxan bû. Senger yanî Husnê wî na herivî dagir kirin bi demê re. Mehmûd Bêg Delî Bêg Ewî jî sengerek heriva kunek di bircê re vekir. Bîrbodaq jî sengera aliyê xwe bi demê re me got çar heyva dorpêç kiriya. Her şer û lêdan heta bi demê re copico ew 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 keleh ew senger dixewexan diherivîn diketin ewî jî yek dagir kir. Ma ma sengera narîn ya cihê koçka Mîrxanê Çekzêrîn. Hemû tê de feqîra ketine wê tengayiyê de û di wê tengayiyê de şer kirin. Şer kirin heta dawî û Sefewiya digote wa jî xwe radest bikin ji pîvana vê li cem we temaşevana wa xwe radest nedikirin. Şêx Meqsûdê tê nebîra min. û Ziyad Heleb tê nebîra min berxwedan hewlû. Xwe radest nekirin û berxwedan kirin. Heta kelha sengera narîn jî hate hervandin. Tê hate hervandin bir levhatinê hatin. Tê bir levhatinê hatin derketin evê dî li wa quliptin. Soza xwe pêk neanî. Wextê li wa quliptin. Ewayî şûrê xwe kişand dîsa ket li devê sengerê ketine berxwedanê dîsa. Devê keleha dimdim ketine berxwedanê de yek ji wana nefiltî hemû pakrewan ketin. Yekî xwe radest nekir niha dibê heta hestûkê wa di binê kelhê de ne. Ev Skender Menşî ser van nivîsandiya. Yani navê kelha berxwedanê bi rastî bi rastî kelha berxwedanê ya. Ez hinekî wilo heyecan bil min negirin. Tev pakrewan ketin lê piştî şeş sala Mokriyan ya ji bîr nekir keleh Alox beg yê biradostî di hindurê kelhê de milet ê Kurd. Xwe keleh bûbû serokatiya Mehmûd Beg Begdelî dabûne wîna. Wala dabûne Bîrbodaq. Pîrbodaq. Di nav leşkerî de Kurd hebûn, derî vekirin ji biradostiya re Alox Beg yê neviyê biradost kete kelhê de û Qezilpaşî kuştin û keleh paqij kir berdewana. Lê mixabin dîsa artêşeke herî mezin bi serokatiya hakimê Miraxê Aqa Siltan û hakimê Azerbaycanê weke me gotî Pîr Bodaq û hakimê Tebrîzê Şêr Siltan kelhe dorpêç kirin. Alox bê ku Kurda berxwedan kirin ev kengî bû ev piştî şeş sala bû me got yanî dibê 1614 taybet Di şer de denemêt, barût bi rûyê alox a da teqî, çavê wî rûyî destê êşan birîndar bû, nema karîn berxwedanê bikin. Xwe êvarî ji kelhê vedizîn û çûn. Lê keleh niha em zanin kelhek dîrokî ye kurdî ye û eşîra me ya biradostî Mokriyana û di destê Kurda de ye û niha li wê derê Kurd in lê vê berxwedanê rastî kete çanda mileta de ya ya gelê Kurd de bi navê rûmetê, bi navê mêrxasiyê, bi navê canfidayiyê. Ve her du bûyerê me, ve her du qonaxê me yê giring dîroka me ya Kurdî de hinekî ser camwelatiya me axifîn û kar bêjin kelha berxwedanê, kelha dimdim em gihane dawiya vê xeleka xwe. Em hêviya sûdê ji we re jê digirin û em meyna di xweşiyê de temaşevan guhdarên Rojava TV.